چێکردنا کارگehên bûzê ango ava cemidî li Kobanê bandoreke xwe girîng li ser ciyana welatiyana rojane diyarde ye. Ji ber kêmbûna elektrîkê û germaya royê, ew dibin sedemên serekî ji damezrandina kargehên bûzê ji bo ava cemidî ji hemwelatiyan re dabîn bikin. Em royê hezar dest qalib derdixin ji bo millet kerebetina avêz bûzê derdixin. Royê em dûre 6-7 qalib difrojin millet û sê çarsîdekî cepekê divê cebhê ran. Qalbek em didin pêncek hadî. Heqê teklîfê mazotê ê hemalan. Çar kargeh li Kobanê hatine damezrandin û dest bi karê xwe kirine û gelek derfetên kar ji ciwanan re hatine dabînkirin. Gelek karkir cî xwe di va kargehan de dibînin ji bo dabînkirina pêdiviyên ciyana xwe. Em divê derê de şeş hebin. Çar amilin yek muhasebeyek îdareye. Yani rotbe me dige 40,000 her yek. Banga min li xortê me yani ek derve wala. Vegerin ve derê kar heye yani her kesek karekî bike ji evê welatê derve çêtir yani. Berhemên kargehên bûzê bi awayekî rojane dige zêdetirî 1000 qalibî. Lê ne li gor hewcedariyên welatiyana rojane ye. Ji ber hejmara vegerîna welatiyan li Kobanê roj bi roj zêde dibe. û ji alê dîn ve kêmbûna kargehên bûzê diyarde ye. Malê min li ber bûzê car nihê sibê heta êvarê avî vê qalibek yan dige me yan nage me ji ber kereba me tinê û heraretê germbûnê tizanî me xwekirî siyona pir re germ e dige 45 derecan û em dixwazin meamele hîn pir bibin û milletê me jî têl Kobanê ye wê Kobanî jî bîmîne wê Kobanî serkeve û em dixwazin çikî li me binêrin yan holî kerebê da holî muayinatan mam tişne li me binêrin. Bi damezrandina kargehan li Kobanê derfetên kar bi awayekî rojane zêde dibin. Lê ne li gor hejmara karkeran ango ciwana li Kobanê. û ev pirsgirêkê bersîva xwe li cem dewlemend û rêveberiya kantona Kobanê. Baran Miskon Artî, Kobanê.